Bîneran hêja civîneke sêalî ya girîng ku wekî civîna salane ye di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê, Rêveberiya Xweser û Meclisa Sûriya Demokratîk hat lidarxistin. Di ewê civînê de Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî û Endama Fermandariya Giştî Rohlat Efrîn her wekî hin nûnerên û him jî fermandar ji Qesedê, Rêveberiya Xweser û MSD'ê cihê xwe di ewê civînê de girtin. Bêtirî xwe li gor ku hatiye ragihandin behsa Peymana dehê Adarê û awayê entegrasyona Qesedê hatiye nîqaşkirin. Li gor navenda ragihandinê ya Qesedê kesên civiyan piştrast kiriye ku ew ê li ser li hevkirinê dewam bikin û bangawaziyê li Şamê bikin ku diyalog riya niştîmanî ji bo çareseriya dozan e. Her wekî beşdarên civînê piştgirî da girêdana Qesedê ya bi diyalogê re û wekî riya herî serkeftî bo aramî û aştiyê li ser erda Sûriyê nîşan da. Di heman civînê de civîna Şer'a Trump bi erênî pêşwazî kiriye û destnîşan kir ku rawestandina cezayan û vekirina kanalên dîplomasiyê guhertinek erênî ber bi çareseriyeke siyasî ya beşdariya hemû Sûriyayiyan e. Aliyên civînê pesnê tevlîbûna Sûriyê di nava koalisyona navneteweyî de da Piştrast kir ku ji deh salan ve hîna Qesedê bingeha vê koalîsyonê ye. Di heman civînê de behsa dozên hundirîn û xizmetê jî hatine kirin û hat piştrastkirin ku divê asta xizmetê baş bibe û xebata saziyan xurtir bibe.